ئەردۆگان بریا هەلبژارتنên قەلب dê 5 salên din Tirkiyeyê bixeniqîne. Serokê AKP'yê ji sedî 52.4 û serokê CHP Kilicdaroglu ji sedî 47.86 digera duyem a helbijartinên Serokkomariya Tirkiyeyê de deng bi dest xistin. Lewra hukmê Erdogan dom dike. Bi vê yekê re ji parlamentoyê bigire heta bi qesra seroktiyê hemû biryar û qanûnan bi dest xwe ve berdide. Nexwasim ku îro roj parlamentoya Tirkiyeyê bi vî rengî ye. Hevpeymana gel AKP, MHP û çend partiyên din ji sedî 49. Hevpeymana Neteweyê CHP, İYİ Partî, Siberoj û çendên din ji sedî 35. Hevpeymana Ked û Azadiyê, Partiya Çepên Kesk, Partiya Karkeran a Tirkiyeyê û hinên din ji sedî 10. Ev rewşahan di wextekê de ye ku Tirkiya di nava krîzên aborî û siyasî de fetisiye û li gor şopîneran dê Erdogan welat serûbinî hev bike. Li bara vê yekê siyasetmedarê Holandayê Geert Wilders dibêje Bay Bay Tirkiya. Sextekariyê muhra xwe li sindoqan xist. Hevserokê bereyê HDP'yê Salaheddîn Demirtaş piştî encaman got ku ev operasyoneke mezin bû, pêvajoya hilbijartinan bi newek hevî, zilm, derew û tawanan derbas bû. Partiya Çepên Kesk û HDP'yê eşkere kir ku li 16 bajarên ku Kurd lê dijîn tevî çewsandina dewletê jî gel dengên xwe bi rengekî stratejîk bi kar anîn. Rikberê Erdogan Kilicdaroglu jî helwesta xwe nîşan da û got em bi hilbijartinên neadil re rûbirûman. Şopîner dibêjin ku îro roj Tirkiya duparçe ye û dê Erdogan tola xwe ji opozisyona xwe hilîne. Her wekî guman hene ku pêla êrîşan li dij Rojavayê Kurdistanê jî zêde bibin. Nexwasim ku di gêliya ragihandina encaman de peyayên Tirkiyeyê dest bi topbarankirina Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kir. لرئيس 28 الله اكبر العزة بالله. Binêrîna te piştî bi serketina Erdogan çi li pêşiya Tirkiyeyê ye? Nêrîna xwe bi me re parve bike.